دم باش خوندەکارên هێژا ez mamoste dixwaz şêxê bora me waneyeke nû ji waneyên felsefe amedayî dido. Mijara me ji xwe îro têkiliyên felsefê dê zanistên dirin. Ji roja ku mirov hatiye ser rûyê erdê li wateya jiyanê û hebûna xwe digere. Wek me got gava mirov hatî ser rûyê dinyê li wateya jiyana xwe û hebûna xwe digere. Me got ji roja ku mirov hatî ser rûyê erdê li wateya jiyan û hebûna xwe digere. Ev jî dibe mijara felsefeyê ya sereke. Dibe çi? Dibe mijara felsefe a sereke. Wek me got me govaya ji ber ku mirov gav hatî ser rûyê erdê heta roja îro li wateya jiyana xwe û hebûna xwe digere, me got ev jî dibe mijara sereke ya felsefê. Felsefe jî li wateya her tiştî digere û hemû mijaran dixe nava xwe de û digere û lêkolînê dike. Ji xwe felsefe her tiştî felsefe her tiştî dike mijara xwe. Di encamê de felsefe projeya jiyanê jiyanê ye û girêdayî hemû zanistên din û bi wan re têkildar e. Ji ber ku hemû mijar felsefe hemû mijara lêkolîn dike, ji bo vê yekê têkiliyê felsefê bi hemû mijarên dir jî heye. Ji ber ku felsefe hemû mijara dike, weke mijar ji xwe re hemû beşa dike, mijar ji xwe re ji bo têkiliyê wê na bi hemû zanistên dir jî heye. Ana me pavra têkiliyên felsefê bi civaknasiyê re bibin. Bê çi têkilî navbera civaknasiyê û felsefê de heye. Ji xwe mijara civaknasiyê ya sereke lêkolînkirina xwezaya civakê ye. Mijara sereke a civaknasiyê çi ye? Mijara sereke ya civaknasiyê mijara sereke ya bingehîn a civaknasiyê çi? Xwezaya civakê ye. Civaknasî mijara wênî sereke ew tiştê lêkolîn dike ji xwe çi ye? Xwezaya civakê ye. Beriya van lêkolîna têkiliyê mirov bi civakê a gotê de dijî ji xwe naz dike. Yani ew têkiliyên navbera mirova de di nava civakê de gişî ji mer diyar dike û dixwaze naz dike. Yani çi têkiliyê di navbera mirov û mirov de di nava civakê de heye. Felsefe jî dikeve bin xizmeta mirov û li rastiya wê digere. Ji xwe felsefe tê dikeve çi? Bin xizmeta beşê civaknasî de û li rastiya wê tiştî ji xwe digere. Ji ber vê yekê têkiliyê felsefê û civaknasiyê bi hev re heye û ji hev nayê xwedkirin. Ji ber ku felsefe dikeve bin xizmeta civaknasiyê de ji bo wilo têkiliyê wa bi hev heye û em nikarin wana ji hev du cuda bikin. Felsefe di lêkolînê xwe de ji xwe rêbazên tewreyî bikar tîne, lê civaknasî rêbazên biratîkê bikar tîne. Bi rengekî tewreyî bikar tîne û civaknasî bi rengekî biratîk. Yani ji wa tewreyê hanê sûdê digire û dixe warê biratîkê de. Felsefe tewreyên mijarên tewreyî pêşkêşî mirov dike û civaknasî tê ji xwe dixe warê biratîkê de. Ew biriya çavdêriyê lêkolînê xwe berdewam dike. Ji xwe diriya çi re? Diriya çavdêriye. Çavdêriya mirovan ê mijarê xwe lêkolîn dike û ji bo ku encameke dirust bi dest bixe pêwîstî bi tewreyên felsefî heye. Yani ji bo encameke dirust dest bixe pêwîstiya wê çi heye? Tewriyê felsefî heye. Wek me got pêwîstiya civaknasî çi heye? Di tewreyên felsefî heye. Ji ber ku felsefe têkiliyê mirov bi hemû afîneran lêkolîn dike
و ڕێبازێ civaknasiyê dixim di nava xwe de digirim. Ji xwe civaknasî hemê têkiliyên mirov, felsefe hemê têkiliyên mirov lêkolîn dikim û civaknasî jî dixin nava xwe de digirim. Ana bi hev re em bêjin têkiliyê felsefê bi dîrokek çi ye. Ana me giştî têkiliyê felsefê bi civaknasiyê me şîrove girme got felsefe tewreyên ew bibirîn mijarên tewreyî pêşkêşî me dike û civaknasî çi dike tên wa tewreyê hanê dixe warekî biratîk dim. Ana têkiliyên felsefê bi dîrokê re çi ye? Ji xwe wek me got ji ber got felsefe hemû mijara lêkolîn dike di nava wê de jî dîrok ji bo têkiliyê felsefê bi dîrokê re jî heye. Dîrok ew zanista gol rastiya bûyerê dîrokî digere. Dîrok çi ye? Dema bûyerek çê dibe dîrok tê dixwaze rastiya vê bûyerê nas bike. Dema çi bûyera gitê çê dibe dîrok tê çi dixwaze nas bike rastiya vê bûyerê çi ye. Felsefe jî li her sîdemên borî niha pêşerojê lêkolîn dike û dikolin û armanca her duwa jî hed û aliyan jî çi naskirina dîrokê ye. Felsefe hesî dema demê borî dema niha û pêşerojê lêkolîn dikin û armanca her dûka çi ye xwe bigînin rastiya wê tiştî. Ana weke pirs em karin bikin çima giringiya dîrokê di felsefê giringiya dîrokê di felsefeya dîrokî de heye. Pêdiviyê dîrokê bi hişê mirov heye. Nemaze hizra feylesûf jî ji ber ku mirov biriya hizrê xwe re dikare bûyerên dîrokî vegerîne û lêkolîn bike. Ji xwe me got pêdiviya dîrokê çi heye bi hişê mirov heye. Pêdiviya dîrokê bi hişê mirov heye. Çima bi hişê mirov heye ji bo tak nas bike sedema wî bûyerê hanê çi ye? Ji bo diriya wê re ji xwe lêkolînê xwe bikim. û ew li rastiya dîrokê digere û feylesûf jî hewl dide hemû sedemên bûyerên dîrokî nas bikim. Wek me got li rastiya dîrokê digere. û feylesûf jî weke we dixwaze rastiya vê dîrokê lêkolîn bike û xwe bigêjîne. Ji ber vê yekê dîrok û felsefe ji hev nayê dûrkirin. Ev têkilî jî di felsefa dîrokê de diyar dibe. Wek me got ji ber ku her du jî li rastiya dîrokê û rastiya bûyeran digere ji bo wê em nikarin felsefe û dîrokê ji hev cuda bikin yan her dûka jî dûrî hev bixin. Ji ber ku her du jî li rastiyê digerin. Felsefe giringiyê dide bûyerên dîrokî û biriya hizra felsefî dixwaze wan bûyeran şîrove bike. Wek me got felsefe giringiyê dide çi bûyerên dîrokî. Ew bûyerên dîrokî çê dibe giringiyê pir didêde. û biriya hizrê xwe ya biriya hizrên felsefî dixwaze wa bûyeran çi şîrove bike. Vê rengî em karin bêjin têkiliyê felsefê û dîrokê jî me dawî kir. Anaka em vegerin a sisiya têkiliyên felsefeyê û perwerdê çi ye? Çi têkilî navbera felsefê û perwerdê de heye? Ji xwe navbera felsefê û perwerdê de têkiliyên nêzî hev hen û hevdû timam dikin. Hev timam dikin. Wek me got têkilî ji xwe navbera felsefe û perwerdê heye heye û her du jî bi hev re hevdû timam dikin. Ji serdemên kevne heta roja îro jî felsefe giringiyê didim, feylesûf biborîn giringiyê didim felsefe û bi felsefeya perwerdê lêkolînê xwe berdewam dikim. Ji xwe me got
استردمي كبنا حتى روجا ايرو فلسفه جرينجيه ددم فيلسوف جرينجيه دد فلسفه وبريا فلسفه پروردهيه ليكون يعني بريا فلسفه ره چتکه پرورده ليكولين دكم وينا ليكولين دكم انا امكانم برسكه بكن چما فلسفه وپرورده جهب ندورن انگو گريداي هفن دماغو فلسفه جه پرورده دور بکهوه و ببه کومکه جه تورین هشک و بیباندور دما ام فلسفه دوری فلسفه دوری پرورده خن و ببه وکا کومکه اشتوریا گهشک بن و بیواتبم يعني چه نابا موینا دوری چه دوری پرورده بخون ببه وکا کومکه جه تورین هشک و بیباندور پیویدیا پروردهجی به تورین فلسفیه هیم راست بدیویا پرورده چه هیم او تورین فیلسوف در داخل بدیویا وینا به هیچ بوته خچ ته بن خدمتا پرورده دج برگو تورین فیلسوف د بن آلیکار و ارماجا جواکه و چالاکی امروی جیانیه جبرگو اف تورین هانیت که بن خدمتا پرورده ده و همجی که بن خدمتا جواکه خودجیم هر وها د حمود دمانده لپی پرسن جواکی دکه و چاره جوان را پیدا دکه یعنی چه پسگره که هبن با الیکاریا فلسفه و تورین و دریا پرورده ره خوازن چند چاره سریه که جر ببینن وقت ما قلت دریا تورین فلسفه ره و به الیکاریا پرورده او پسگره که هنند خواره وکا چاره سریه که جر ببینن فلسفه پرورده جهمو سازیان پرورده را دبه بنگها سرکه وقت ما گفت فلسفه پرورده دبه وکا بنگه جهمه سازیان پرورده او سیستما تایبت پرورده یا پرنسیبین نرخاندن پرنسیبین گردونی بریکوپیک و بریوبرن دبه یعنی حمد اب تورین هانیک برنگه که ریکوپیک دناوا خود دبه هر وها ارمانج و ریبازین پرورده دست نشان دکم يعني اوري بازي پرورده بکار تینه چت که دست نشان دکن بگشتی فلسفه و پرورده هفسنگی بخن نابرا مروف و جیانا ویده و دبه آلیکار و گوهرتنا جواک يعني فلسفه و پرورده وک هفسنگیه که دخن ناوا جیانا مروف ده و دهله گوهرتنا که ناوا جواک ده هدی چه دکم وی رنگش خواه وانا ما داوی دبه انا پاور پرسه نخانه می چاره سر بکن پرسا یکم چما فلسفه پرورده هفسنگی که دخل نوارا مروف و جنگه هیدن شخوا جبرگود به آلیکاریا دبه آلیکاری گوهرتنا جواک یعنی آلیکاری دخل آلیکاری پرورده کش بو گوهرتنا که نوا جواک ده چه بدم پرسا منی ددوا بنارین تا چما مجاره فلسفه و جواک ناسی یک مجارن شخواش برگو فلسفه توریا پیشکش دکن جواک وی توریا هانیت خواره براتیک ده جواک ناسی سوده جوا توریا دگرن و جد و دگه و دخبن خدمت خودش بولو امن کارم وانا شردو جدا بکم وی رنگی وانا مبداوی دبش و حتی وانا کده اون هر بمین کیف و خوشیه ده